هێزن سووریا دیموکراتیک لەسەر دەرێژەیە هەفت ڕۆژێن دەرباس بووی ئۆپراسیۆنا بناوێ ئۆپراسیۆنا ئەولەکردنا مایندە لێ کامپا هەولێ و لە ناوچەیا وێ پێکانی و ئیرۆ بداوی تێ جخوا ئۆپراسیۆن بەریا هەفت ڕۆژان دەست پێ کرد ji destpêkê di qunaxa yekê li dervayî kampa Holê navçeya derdora kampa Holê ser dirêjahiya heftê kîlometrê seranserî sînorê hevbeşiyê Sûriye bi Iraqê re got wê operasyonê wê qunaxa yekê de derdora di sid gundî hat armanjgirtin û paqişkirin. Di qunaxa duwemî de hêzin Sûriya Demokratîk û hêzin ewlekariya hindirîn derbasî kampa Holê û bajarokê Hewlê bûn û pênc rojan de di nava kampê û li dervayê wê operasyon hat kirin. ئیرۆ هێزن سووریا دیموکراتیک و هێزن ئەولەکاریە هەندرین ئۆدا ئۆپراسیۆنا ئەولەکردنا مایندە ڕادگهینە گۆ ئۆپراسیۆن بداوی هات و ئەنجامین وێ برشبۆرایە گشتیژی ئەشکارە دکە لە ئەنجامی ئۆپراسیۆنێدا هەفتێ و نە چەکدارên داعشی هاتن گرتن هەروەها حفدە ژن لێپرسین بوارە هاتیە کردن ئەو حفدە ژن و چەکدارên داعشê yên got hatine girtin destê wan di tawana de û di êrîşan de hebû li aliyekîn taybetmendiya vê operasyonê ev got li kêleka hêzin Hesedê got 5,000 li şervanên hêzin Sûriya Demokratîk beşdar bûn di oda operasyonê de hêzin Sûriya Demokratîk hebûn hêzin ewlekariyê Iraqê jî hebûn her wiha bi piştîvanî ji koalîsyona navnetewî ya şerê dijî Daişê. Zana Umer dengê Amerîka Kampa Holê.